Amadebûyên hêja behskirina peywendiyên Sûrî Saûdî ji manê dîplomasiya klasîk a di navbera du welatên cîran de wêdetir e. Em behsa peywendiyeke xizmatî û dîrokeke hevpar dikin. Peseniya vê peywendiyê piştî hilweşîna rejîma berê bi awayekî herî baş derket holê. Memleket, bi serokatiya xadimê her du mizgeftên pîroz û cînîşînê wî di dirêjkirina destê biratiyê de bo Sûriyaya nû pêşeng bû. Memleket di rewşên herî dijwar û qonaxên dîrokî yên herî bêhişt e. Bi mêranî û biratî li kêleka gelê me sekinî û bi awayekî dilsoz û bi rûmet piştgirî da proseya vejandina welatê me. Ji vê minberê û bi navê her Sûriyekî em spasiyên xwe yên herî bilind pêşkêşî serokatî û gelê memleketê dikin. Ji dilê vê axa mêvanperwer, ez xîtabî we dikim zarokên me yên rêzdarên revenda Sûriyê. Xanim û birêzan, vekirina vê avahiyê îro çarçoveyên îdarî yên kevneşopî derbas dike. û wergereke zindî ya nêzîkatiyeke nû di dîplomasiya Sûriyê de nîşan dide ku ji aliyê Serokkomarê hêja birêz Ehmed El-Şeraf ve ji nêz ve tê şopandin. Ev nêzîkatî li ser bin geheke salim hatiye avakirin ku rûmet û xizmeta Sûriyan li her derê cewhera serweriyê ye. Dewleteke rast ne bi dirûşman, lê bi şiyana hembêzkirina zarokên xwe û gihîştina wan tê pîvandin, ne bi tengavkirina wan an dûrxistina wan. Vekirina konsulxaneya giştî ya Komara Sûriyê li Cêdayê, piştî xutbûneke dirêj ji sala 2012 ve pêk hat îro ew ji nû ve tê vekirin. Da ku xizmetguzariyan pêşkêşî wan Sûriyên li Herêma Rojavayê Erebistana Sûdî dijîn bike, ku hejmara wan dibe ku bigihîje nêzîkî 1 milyon kesî. Ev konsulxane dê rojane xizmetên xwe bigihîne 1000 muameleyan. Ev xizmet dê hêdî bên zêdekirin heta ku kadro bi temamî şareza bibin. Ev konsulxane dê gelek zehmetiyan li ser Sûriyên li vê herêmê kêm bike, ku berê neçar diman ji bo wergirtina xizmetên konsulî bi zehmetî biçin paytext Riyadê. Ev vekirin dê bibe destpêkek ji bo vekirinên dinên ku dê di pêşerojê de pêk bên. Wek konsulxaneya giştî ya Komara Sûriyê li Dîlokê û her wiha balyozxaneya Sûriyê li Trablusê.